Ahmedê Torî. Kurd û Türk birayên hevin. Vê gotina ku ji berê ve di rojevê de yê û dema ku qala heq û mafên Kurdan tên kirin, weng hungiva Bitlisê şêrîn tê nîşandan û ji ser zimanan nayê xwarê qîme jê re nemayê. Ji ser vê gotinê tiştê ku ji wan re helal e, ji me Kurdan re heram tê hesibandin. Ev jî nebese, bi qanûnên xuyên beşerî him hebûna me, him jî zimanê me tê înkar kirin. Dema ku dîrok sibata sala 2021 nîşan da li Enqerê di Kulliya Serokkomartiya Tirkiyeyê de merasîmeka bi navê Yunusê me hat tertîb kirin û Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di vê merasîmê de axaftinê kir. Perçeyek ji axaftina Erdogan a ji wê rojê ev e. Hêman û unsurê ku welat di parêzê pêşî ziman dûr e artêşi. Ji ber vê yekê dibe em gelekî zêde li zimanê xwe Tirkî xwedî derkevin. Ger zimanê me lawaz û zahîf bibe, wê demê wê sînorê me yên siyasî, medeniyet û çanda me ya hevpar di nexşeyan de be ji xêzekê îbaret bimîne. Mixabîn zimanê me ber bi lawazbûn û zahîfbûnê ve diçe. Heta parasine herî bi quweta ku em ê li dijî emperyalizma çandî dayînin parasina zimanê me ye. Meseleya duyemîn jî a Wezîrê Perwerdehiyê Tirkiyeyê Ziya Selçuk e. Li gorî nûçeyên ku berê vê çendakî hatin weşandin Wezîrê Perwerdehiyê Ziya Selçuk, ji ber teklîfa ku ji meclîsê re hatiye dayîn wisa gotiye. Ji bilî zimanê Tirkî li mekteban bi zimanekî din perwerdehî nikare bê dayîn. Herî dawîn jî Muharrem İnce'yê serokê Partiya Memleket di bernameyeka televizyonê de derheqê perwerdehiya zimanê zikmakî û dayîkê a bi Kurdî de got ku Kurdî ne li gorî pedagojî û perwerdehiyê ye. Dewerin Kurdno û Türkno. Em bes li ser van her du gotinan çend tiştan ji hev re bibêjin. Pêşiye em berê xwe bidin xwe, yanî Kurdan û lawazê pêşiye em şûr li xwe tûj bikin. Gelê Kurdên ku li Bakurê Kurdistanê dijin, ka li Serokkomarê Tirkiyeyê mêze bikin. Çawa ji bo zimanê Tirkî dûr û gewheran dirjînê û banga xwedî derketina zimanê Tirkî dike. Çawa pê dizane ku heman û unsurê ku welat di parêzê pêşî ziman dûr e artêşi. Çawa fêm kirî ku ger zimanê me lawaz bibe, wê demê wê sînorê me yên siyasî, medeniyet û çanda me ya hevpar di nexşeyan de wê be ji xêzekê îbaret bimîne. Çawa haya wî jî heye ku qedr û qîmeta ku ji zimanê biyanî û ejnebî re tê dayîn ji Tirkî re nayê dayîn û çawa biryar daye heta parasine a herî bi qîmeta ku em ê li dijî emperyalizma çandî deynin parasina zimanê me ye. Bes li van gotinan mêze bikin û jê ders û îbret bigirin. Ders û îbret girtin nepese. Biryar û qerarek jê veneger bidin û di mala xwe li çarşî û küçeyan di mekteban de bi kurtasî li her derê li zimanê xwe yê şêrîn xwedî derkevin. Li her derê pê xeber bidin û pê binivîsîn. Lewra hebûna me bi zimanê me vegirê dayiye. Her çuqaz îroj em di navbera tunebûn û hebûnê de herin werin jî ger em li zimanê xwe xwedî dernekevin, sibê zerre mîzqal ji hebûna me namîne. Vê carê em berê xwe bidin Tirkiyên ku her tim ji me Kurdan re dibêjin em birayên hevin. Em ji ber vê yekê destekê didin gotinên Erdogan ên derheqê parastina zimên de. Em destekê didin gotinên wî, lê belê çend tiştên ku lazim e bên gotin û li ser wan bên seknandin hene. Xwedayê Teala'yê ku erd û asîman û temamê tiştên ku di navbera her duyan de ne xuluqandiye di Qur'ana Kerîm de di Sûreya Rûm ayeta 22 de dibêje. Cudabûna reng û zimanên we ji ayetên Xwedan e. Hebûna me Kurdan û zimanê me bi înkar kirin û tune hesibandina we ve negirê dayî ye. Em ji berê ve hene, zimanê me heye. Hewce naku ku em du dirêj bikin. Ger hûn ehlê îmanê bi guh bidin ayeta Xweda. Cudabûna reng û zimanê we ji ayetên Xwedan e. û vê gotina Malcolm X, ger heqek ji bo hinek kesan helal û ji bo we heram, bizanibin ku ew dîn ne a Xwedê ye, dînê dagirkeran e.